Zebûra yazdehan. Bona serekê muzîkê Zebûra Dawid e. Ez xwe disipêrim Xudan, hûn çawa ji canê min re dibêjin mîna çivîkan bireve çiyayên xwe? Binêre yên xerab kewanên xwe dikişînin bona di tariyê de li mirovê dilpaqij bixin tîrên xwe dixin cihê xwe. Gava bingeh xerab bibin ma mirovê rast dikare çi bike? Xwedan di perestgeha xwe yê pîroz de ye. Xwedan texta wî li ezmana ye. Çavên wî hemû mirovan dibîne. Pêlûyên çavên wî lawên mirovan diceribîne. Xwedan mirovê rast diceribîne, lê belê ji yê xerab û yê zordariyê hez dike jî dikeribe. Dê agirê sor û kevkûrtê bibarîne ser xeraban. Tasa ku bikeve para wan dê bayê hizirandinê be, ji ber ku Xudan bi dadî ye û ji dadîbûnê hez dike, dê mirovên rast wecê wî bibînin.